Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn dizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di van roja jî da em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesaneka bo wekî li vêrê babetek bête giftugo û gengeşekirin ku ew babete mêvanê rojê Yê lê şaraza. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî û pitir xizmetkirina hemî texên civakî, evro ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, parêzer û çalakvanê komelayetî mamosta Geylanî Hesen Etrûşî. Anehiya Xwedê, evro ke dê babetê me li ser wê çendî bîtin ku rolê yasayê çareserkirina arîşên komeladî de. Erê yasayên sizayên Iraq, yasaya sizayên Iraqî şiyaye rolê xwe li vî serdemî bigerît, erê ev yasaye pêdivî bi gorankarî nabin, erê kî dê şêtin va yasa em bêjîn gorankarî tê de ketin, heman dem de rolê perlemanê Herêma Kurdistanê çareserkirina em bêjîn yan danana yasayên yasayan bo xelkê Herêma Kurdistanê. Çendîn pisyarên diyên wekî va pisyara bi anehiya Xwedê dê li mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xoştêvî jî şêrin bi rêka wan jimara ewên serşaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin û rastewxo bi her pisyareka hewe hebî sebaret babetê hîn şêne digehînne mamostayê. Lê dê daxwaza here daxwazî şewek em heger pirsyar ji babetî dîr bîtin Em neçar în bersivê ser nedayîn û dê lêborînê ji hewe xwazim. Lewma dê bêjim her kesekê peywendiyê me biket bila pisyara wî girêdayî babetî bî bo yekê babet pitir bête zengînkirin û pitir xizmeta heweyên hêja û xweştirî bête kirin. Mamosta Geylanî destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû ke bo êvara Badînan. Sipasiya we dikeyn gelek memnûn. Zor zor spas. Mamosta em bêjîn yasa sizayên Iraqî di serdemekê wekî ku vê gavê de ku berî 46 sala teqrîben ev yasa hatîne danan heta vê gavê em li dîv çîn çend şiyaye xizmeta xelkî biket yan em bêjîn bi kêr vî wextî têtin ku vî wextî em berî yasayên 46 sala bi rê ve biçîn. Belê. Destpêkê spasiya te dikem û spasiya kanalê we dikem ku ev derfete bo me rexisandî ku em gel bînerêt kanalê Badînan Sad hendek tişta şirove keyn û ew tiştêt mesleheta we day û ez vêre de hewariya xwe digeyn me Xwedê hîvîdar im Xwedê rehmê bi şehîd û şehîdêt me bibet û sebr û hedarê bidete kes û karêt wan û hîviya saxî û selametiyê bo birîndarêt me dixwazim. Zor spas. Belê. Derbarê pisyara te ew xwe Qanûn tête teşrî kirin bo hindê ku di xizmeta xelkî de bî, bo rêkxistina karûbarê di komelayetiyê di xelkî. Ku herçi arêşek hebîtin di nav vê qanûnê de hebitin ku da da bişê çareser bike. Çunkî wekî nesê di qanûnî hê dibêjîtin çi uqûbe nînin an çi Cinayet an cunhe nînin bê nas. Heker nas nebîtin ev ev tişte nabte cerîme, nabte eqûbe. Vêca di vê re de muşerî wextê qanûnê datrijîtin. Taban muşerî dûrbîn e. Yani ne bes seht kete wê rojê ewa meselen ew fetra ew qanûnê bo tesîs ket an yê jiyana wî. Ew hîsêba dîrbîniyê diket yani bo çendîn sala bo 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 dîr bo dîr seht ketê û qanûnê tête teşrî kirin. Bes gel hindê jî Gel hindê jî mane ew nîne ku her qanûnek hate dariştin bi kêr hemî wexta bê. Çunkî xwe keke tu bêy nesa Qur'ana pîroz hendek ayetê tê da dibêjinê zennî û delale hendek qet'î û delale yanî ew ew zennî û delale meselen tefsîra wê dihête kirin bi dîf wextî da yanî dîf dîf mesleheta wê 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 çînê komelayetê wê komela xelkî ew ê Wê serdemê jî dîf wê tête tefsîrkirin. Vêca qanûn jî neyê thabit e, dihête texyîrkirin gel texyîrbûna meslehet û pêşveçûna miletî. Zor can. Mamosta me gotî dihête texyîrkirin. Di yasayên berî em bêjîn sala 1968 ê de kesan dihête sizadan em bêjîn bi 10 dînara, 20 dînara, 100 dînara û heta dîmayê dînar bû yanî muhîm dînar bû. Ew dînare ku eve çend sal e nemaye yanî vê gavê heker bêjte min sed dînara hema ez dê hezar dînare demê yanî hezar dînarê vê gavê berîka her kesekê dayî bila bêjte min 5000 dînara gelek bû bû hingî ez dê hema ram 25000 a demê. Çawa çareseriya vê tête kirin hîn wekû yasanas çawa hîn vê çareser dikin? Ev xwe me di yasayê de qanûn risûmê hey hatiye guhartin û amwar kirin tedîl kirin bêjîn. Dîf hizra wê muşerriî ke ela esas eve tête guncan gel barê nûke. Bes ez wekî min ke re'ya min ê şexsî ke tu pisyara min bikey heta nûke ev meselê xeramata û sizadana ke xeramê ew diya wê kêm e, seqfê wê kêm e. Çimkî xelkê me bara pitirê wextê tu xeramet kî xeramekî malî heke xerama bilind bî zêtir tirsê dêwî te radi bo wî ku wê cerîmê wê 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 xeletiyê neket. Ez dibînim heker mesela hende cerîmeyê teyn xerame hêşta bête bilindkirin ez bînim dê bîte radiek yanî redek bo xelkî ku wî şorî neketin. Belê. Mamosta li vêrê gelek cara dibînî kabrayekî mişkîleyek kir Dê bira pareyek li hê te wergirtin. Li destpêk û heta dîmahiyê em bêjîn pare beramber kêşeyekê ku kabrayekî êk torombêlayekî diemandî kabrayek kiriye nîve mirov endamekî leşê wî jê vekirî tu wekû yasanasek tu dibînî ku pare çareseriya kêşê dikete di yasayê de yanî heger ew kabra nehête zîndankirin yan em bêjin tiştekî wisa nehête beramberkirin belkû yî pareyê hey heke te evrûkeyek deeman tu bi milyoneka vî wextî di yasayê de hatiye efûkirin belkû sibahî tu dê êkê dijî deemîn yanî hîn bi xwe wekû yasanas tu jî van mişkîla nebûyne ku evrûke gelek kesê wisa tîkrar bibin bêne bi dev hewe. Belê. Ew xwe me di yasayê de Hawlatî du heqê te heyîn. Belê. Yek heqê cezayî û heqê medenî. Belê. Tu wê babeta ewa tu dibêjî ke pare dê hête dan. Wextê meselen ew cerîmê dê ket an êkî de'mînî di ewê dî melyonek dê hête xerame kirin. Ew xerame ne bo wî şexsî ye ewê ke mucne aleyhî dibêjin ewê tawan ser hatiye kirin. Ev di vî haletî da bîtin. Heker Ew kesê zerer lê hat bîte kirin û wî tawanbarî lê biborît an efû ket an tenazulê ji dawa xwe biket, di vê re de demînê çi heqê giştî, heqê metên em bêjin heqê yasayê. Heqê giştî jî çi ye ku da bibîte radiek bo xelkekî hemî xelkekî da cerîmê wisa nekeneve dubare nekeneve. Eve dê xerame bît ew xerame dê şitet sendûqa dewletê de, hikûmetê de. Yanî ne bo ne bo wî şexsî ye. Ema ev ez haletekî de heker ewî tenazul dawa xwe da kirbît, tenazul ji wî kesî kirbît. Ema heker tenazul heqê xwe yê medenî nekirbîtin, dê şê dê şê ti pey vê zererê gehiştiyê dawê li wî kesî biketin heke beramber mehkema cezaî jî nebî dê şê beramber mehkema medenî dawa mafê xwe biketin. Zor cana mamosta. Merema min ew e yanî ku madde nehête wergirtin beramber zerera xelkî. Boçî? Heger kewbrayekî yek deeman me gotî Tu pareyekî jê wergirî û sibahî bête ve pêş çavêt me hemiya wela ev ew bû ku filan kes kuştî. Yanî xwe çavê civakî jî de ew kese neyê şêrîn e. Yanî yasayê boçî rolê xwe nedîtiye bi dadgehkirin yan em bêjin zîndankirina tawanbarî. Pare me gotî bila biçîte kîst berîka ewî dayê mişkîle bi serî hatî yan bête di mal xezîna hikûmetê de ya dewletê û bête ve sarifkirin ser dam û dezgah û ser hemî kesan. Merem pê ew e Boçî dê pare hête wergirtin beramber tawanekî ku kesanek tawanê ket boçî dê parey wî efû key. Boçî ew jî yan em nabijîn wekî wî herin wî bideemînin pê wî jê vekin bes bikene zîndanê ve bo yekê digel xwe bi rîn te xarê hizira xwe biket min ev xeletiye kir. Mamosta di vêre de divêt em vane ew pisyarete gelek lav vedigirî. Lazim e em em hemî tişta bi qalibekî de nedarêjî. Hendek tiştê teyn, hendek hendek tawanê teyn meselen me me sê du sê corê teyn taw me hey cineh, me hey cînayat, me hey muxalefe. Serpêçî kirin û ketin û cînayat. Di vê re de evane her êkî uquba wî bi şiklekî yanî cuda ye. Wextê tu muxalefekî dikeyî, muxalefe yanî serpêçiyekî besît yanî. Eva dihê te xerame kirin, xerama wî wekî red'ekî ye ku ev mirove carekî dî evî şolî neke. Teve wekî nûke meselen xeramatê di mirorê. Qanûna yasa hat nû çûnê de xeramat jî tê de heye, uqubatê di hepsê jî tê de heye. Li vê re di wekî dî meselen wekî tu dibêjî êkî êkî dikujî tu para bide tê hîç dadgehekî de min gulê nebûye. Kabrayekî êk cerîmeka kuştinê kirbîtin, rabît pare dabît an hat bîte xerame kirin. Nexêr ew tişte nîne. Di vê re de wekî min gotiye te carekî dê zivirîne ve dimîn te ser xudanê dawê. Wextê dê tenazulê ji dawa xwe ketin, dawa xwe ketin, têgehiştî eve heqê wî yê ceza, du heqê tên wekî me gotî heqê heqê medenî û heqê cezayî. Wextê hat dawa tenazul heqê cezayî kir eve. Cezaî dê çît bes dê medenî mînît û dê şêt mutalebe heqê xwe li mehkemê medenî biket. Eman heker tenazul ji heqê xwe yê cezaî û medenî kir, evel vêre dê bînît bes heqil am. Heqil am jî yasa pê muteli'tir e, agadartir e ke çi çi uqûbek baş e ra dibîte radi' bo bo hindê ku mujteme carekî dî evê dî neket evê uqûbê dan te ser. Wekî dî jî Min gulê nebûye çi cara yanî tawanêt mezin para hat bîtedan. Ema mesela para û sulhê ew tiştekî diyet xaricî mehkemê tête kirin mebeyna her du binemala de an an ew kesê zerer kirî û ew kesê zerer lê keftî. Zor can. Nexêr dadge mesela para ewê dî naketin. Zor can. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê lê di dergehê peywendiyayê te vekirin bo yekê her bînerek û berêzekê bêtin peywendî bike sebaret babetî tiştê kerem ket û peywendî biket. Mamosta, tu wekû yasanasek, wekû em bijîn çalakvanekî komelayetî, çend dibînî baş e heger ev kêşe her kêşeka hebît, bi rêka eşîret, bi rêka duruhspî, maqûl heta dîmayê wisa çareser bît yan yasa serwer bît, yasa rêka xwe bînîtin, bo wê yekê edaletek çêbît min û te me hindek Belge yan hindek kîtabit gelêk hebin çi carê dî ev tişte çênebîte ve hinî em penayê bo yasayê bibeyn. Çawa em dê wekîn ku xelkê me penayê bo yasayê be dibêjîtin yasa bila serwer bît ne bila îhtîram bo hemî mirova û hemî ser ser û ser çava bes ne bi rêka eşaîrî çêbît ku sibahî ew ser heldate ve çinku cenabê te ji me hemiya şarazatir e ekîd tu dibînî ew ê bi rêka eşaîrî çêdibin gelekê ji we dubare bûyîne ve yanî belku mezintir jê lê hatîn. Hîn çend hewl den yan çend bo xelkî dibêjin ku yasa vê di serwer bîtin, ne bi rêkê di komalayetî dirust bibin. Ev xwes wekî cenabê te gotî wekî yasanasek ez hîvîdar im, ez hîvîdar im, ez hîvîdar im xelkê me bigihîte mistewayekî we'yeka yasayî û we'yekî teqafî hebît ku bişêt wextê bo çareserkirina arîşêt xwe pena bibete ber yasayê û dadgahê. Çunkî gelek penabirina ber Mesaîlê komelayetî berabirina ber pîremêra û an an sulhê û penabirina ber yasayê gelek ciyawazî gelê ku heye. Çunkî başiyet xwe yê teyîn û xerabiyet xwe yê jî heyîn. Em bêyne ser meselen mesela sulhê dê bînî sulhek dê hête kirin ev sulhe nayête nivîsan. Wekî dî ew kesê vî sulhî dikin wan ew sulte nîne ewan ew sulte nîne ku ser her du la ferz kin ku vî tiştî dê tenfîz key. Ha sibayî heke tenfîz nekir uqûbekî dan te ser bes gel hindê de beramberî wê heke tu bê yasayê ev ev sulteyê heye çunkî sulta bi rêka sulta tenfîzî ya dezgeyê cêbecêkirinê wekî bêke hikûmete yasa dê şêtin biryarê xwe bi sebînî ser xelkî bi quwet yani ew kesê serpêçkar wextê ew ê diyek tête kirin heker tenfîz neketin yasa dê şêt uqûbe biketin û her her Wekî me gotî li destpêkê jî qanûna uqûbata bo her serpêçiyekî nasekê dane. Vêca di vê re de dimîn te ser we'ya xelkî çunkî me vêt û nevêt xelkê me heta nûke mujtemekî ez nabêjim sedî sed bes seda 50% mujtemekî eşaîrî ye pena dibete ber sulh û tehkîmê. Em gel sulh û tehkîmê dayîne ew jî xerab nîne. Xelk kêşêt xwe zî çareser ketin û êk û du lêk û du lêk borîn hebîtin û êk lêk û du biborin. Bes çi ye ew lêborîn lazim e bin serperiştiya dadgehê û bin serperiştiya yasayê bîn. Da yasa jî rolê xwe bibînîn û bişêt parêzgariyê ji mafêt xelkî bike. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Elo êvar baş. Kak Bilbil êvar baş. Serçavên min kak xêr hat. Gelek spas. Xêratina mamosta Geylanî bike. Zor spas bo te kerem ke. Gelek spas. Çend pirsyareke kurt bo mamosta Geylanî. Belê fermo. Pirsyara yekê kengî û ser çi binema tawanbar kefaletê de berdan? Pirsyara duê wekî canebeyî diyar kirî piraniya siza ya li Herêma Kurdistanê pare ye. Yê traf rêzaneka trafîkê bike pare ye. Yê serpêçê pare bêta bike pare ye. Yê avê zêde mezîqî pare ye. Heta dima yekê aya pare nabît eger hindê ku rê xweşker dubare ev tawanbare siza xwe jî tawana xwe dubare biketeve. Pirsyara sê li Herêma Kurdistanê 95 satê yasa nehêta cîbecîkirin ji ber ku eşîretgerî û ew kesê pirêka eşaîriyê yasayê birêve ben û ew yasa ye eger eşîret nebîtin yasa jî nabîtin ji ber ku piraniya êrişên me eşîret mayê xwe tê diketin û pirêka binemala û bega û axaya mezina Rîdan an ku bêjin tawan, tawanbar tête berdan û tête çareserkirin kêşe. Silav û serkeftin bo tevaya katûr û karbedestên Badînan Sabît û êvar baş. Zor zor spas bo te kak Xêrhat. Kak Xêrhat behsê wê çendî diketin kengî tawanbar dê bi kefalet hête berdan mamosta. Yan em bêjîn li ser çi binema dihête berdan vê tiyê çawa bît heta kesanekê dî bêt bîte kefîlî wî û bête berdan. Belê. Ev xwe di yasayê de bendkirin Tiştekî cewazî ye. Dîv biryara dadgehê dimînîtin. Wextê her mirovek cerîmekî diket an tawanekî diket qazî dê cebayî firê ket an jî dê emrê girtina wî derêxî. Vêca di vê re de di qanûnê de me hendek madêt yasayiyê tên, hendek cerîmeyê tên, ew mirov kefalet bernabin. Me hey dawa îrhabê, meselen ew ê karê tîrorî dikin û ew dawa kuştinê. Eva qabil nînin bo kefaletê heta roja mehkemê. Eman her çi dawekî dî bîtin qabil e bo kefaletê. Çimkî ew kefalet Dê kefîl jê hête welgirtin yekek dibîte kefîlê wî heta hazir kete ber singê mehkemê roja mehkemê. Bes ev du maddeye qetil û îrhab meşmûl nîne bi kefaletê. Bi kefalet nahêne berdan heta roja mehkemê eman hemî dawê dî dihêne berdan bi kefalet. Belê. Gelek kesî ji me zî dibine kefîl. Her kesekî got em were bibe kefîlê filan kesî dihête berdan. Ez bawerê me bê teredud em dê çîn ber dem dadgehê belê ez kefareta vî dikem ev e dihête berdan filan wextî dê amade bît belê e dê amade bît. Heger hat û ew kese amade nebû wî haletî kefîl çi li ser wî tête sepandin di yasayê de. Belê vêca di vê re de me gele new'êt kefaletê tên. Wextê dadwer dibêjtin filan kes li cewaz il qanûnî yasaya rêkê day ku ev tawanbare bête berdan bi kefalet. New'ê kefaletê tehdîdî diket. Dadwer dê tehdîdî diket. An meselen kefala malî ye. Malî ye. An jî kefala meselen musaddeqa dev dadnûsî yanî dev katib edlî tesdîq kirî bîtin. An rehinkirina malekî wekî xaniyekî, seyarekî an yanî bije dê hakim ew dê mînte ser biryara hakimî, hakim dê tehdîd ketin. Di vê re de wextê roja dadgehê têt û ew kefîl neşêd ew kesê tawanbar razî ket. Me maddekî yasayî heye dîf usûl muhakema cezaî dîf madde 119 ev kefîle dihête dibîte tawanbar ew jî û dê mehkema wî hête kirin. Vica hengî nêket wextê mehkemê de mehkemê heqê hey ku meblexê kefaletê kamil jê welgirît an jî bo bikete qist an efû ket ew dimînte di selahiyetê di mehkemê. Zor cane. Her kak xêrhat behsê wê çendî diket min jî dakokî lê kir. Behsê wê çendî diketin ku erê pare, dema em pare ji xelkî wergirîn her siza ka bî cenabê te jî amaje pê kir ku hemî tişt vê gavê pare tête wergirtin ya mirorî bît ya avî bît ya her tiştekî bît. Pare nebûye eger ku tawanbar zêdetir lê bên ku karê dadgehê mezintir lê bêt ku pitir îzdîham çêbî ser dadgehê çunku tu dîspêk û dîmayiyê pare xelkî azad dikey. Belê ev xwe hemî muxalefat me got hemî tawan wekî yek nîne. Nîne. Hemî tawan wekî yek nîne. Hemî tawan pare nîne mesela xerame nîne. Tawanê teyn hepsê digel de, secnê digel de. Tawanê teyn xerame bi tinê ye. Tawanê teyn heps û xerame ye. Vêca ew dimîn te dîf lêrînana dadgehê û Serbora vî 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 tawanbarî an meselen gele cara ev tawanbare meselen berî nûke çi cerîme nekirîne yanî wekî rabirdûyî wî pak e dibêjîn û meselen xudan eyal e an bi emrî ve mezin e mehkeme rehmê bi van vî mirovî dibetin. Bes heke carekî dî tikrar bît an rabirdû hebitin mehkeme dê uqûbe yanî tundtirîn siza dê dan te ser. Belê. Em dê kak Emîrî jî wergirîn. Kak Emîr êvar baş. Kak Emîr. Zor baş. Spas bo te kerem ke. Xêratine mêvan te kaka. Zor zor spas te serê min. Wala ma pirsiyarek hebû. Ser çavên. Kêşeka komalatiye yanî zelam yê ketiye sicnê û jinê jî ya ketiye sicnê û şeş eyalê teyî. Eyal jî masîrê wan dê bite çi. Belê yanî zalam û jinik ketine zîndanê de. Her duyê hekim, her duyê hekim bûyîn û eyalên kolan e teqrîben. Belê. Ew eyale yanî balix in, ne dibalix in. Belê. Dibalix in bêjim jî yê wan ê mezin e jî. Biçîk in yanî ê mezin emrê 12 sal e. Êdî hemî biçîk in. Belê. Seyda te pisyarek jî heye? Bêjtin bêjîtin deyk û bab keftîne zîndanê de û zarokên heyî deyk û bab keftîne zîndanê de bi hukmê dadwerî zarokê teng bêjîtin kî dê va zaroka bi xwedan ket yanî ser milêt kê ye kî dadgeh vêt bû çi pêk Cerîm ew tawana wan kirî çi ye çawa bi her du pêk bi Çi tawan bûye ku her du pêk ve wisa bêne dadgehkirin? Ev kurê li kêşeka komalatî yanî çêbû zala du jin hebûn. Vêca mişkileka komalatî navbeyna xwe de çêbû. Belê. Miziyabet zar masîrê bi cî karê bide çi. Zor zor spas bo te. Çi dibêjî Seyda? Wellahî mamosta yanî kêşêt komelayetî yanî kêşêt komelayetî me hey yet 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 Yanî vêtin dadga rehmê bi hindeka betin ku evî zarok hene Seyda? Ekîd ekîd yanî bes pa me wekî min gotiye te eker berî nuka rabirdû hebit û carî me hat bîte tekrar kirin dadga dê dê hukm hukmê xwe dan te ser bes di vêre de ewî kes nîne ev zaroka mayn me mefrûza yanî hikûmet bişêt van çavdêriya van biçîka biket û me dewayîrê ewê dijî yê teyn yanî yê zaroka Hîn weko yasanasîn çend piştgîriyê li wê çendê nakin ku herduk nekevne zîndanê ber xatira va zaroka çinku kevtina zîndana deyk û baba û kes nebî bi xwedan ketin yanî eve nabî te e rêkek ku ev zaroke jî paşerojê de yan heger paşerojê de ne mirov neşêt biryarê bide di vê gavê her kevtine zîndanê de çinku jiyan nexweş bû jiyan tal bû terbiyet nema Heta dîmayê hîn hewl den ku rêke çareyekê bo van kesa bînin, madem dayik û bav jî dê kevne zîndanê. Berêz em wek parêzer hema karê me serekî ew e em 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 Belê. dîfaê dakokê li mafêt xelkî bikin. Belê. Yanî ev tişta ekîd ser me de naborî tu wextê murafeata de û evîdiya de bes meelesef xelkê me yanî bi tariyetî seht ketê yani ke na dergê dadgeha divekirîne wextê dadgeh têne kirin. Dadgeh hemî elenî ne û bila bên seh Xelk şêt bêt rûy Xelk şêt bêtin ka ka parêzer çi diket û dadwer çi diket û mudeîam çi diketin û yanî dişêt bi xwe heker biçikî wextê xwe bikujî tu bête mehkemê dê zanît ka em parêzer çi dikeyn û çi dakokî li mafê tawanbar e an her xelkekî dikeyne wextê em bîne kefîlê tu wan wekî dî jî wekî pisyara bî biraderî ew me Daîrêt hikûmiyê teyn yê çavdêriya van dişên çavdêriya van biçîka. Masîrî wa îstîrî. Dê kak Ehmedî jî wergirîn. Kak Ehmed kerem ke. Kak Ehmed êvar baş. Êvar baş Seyda. Serçavên min fermo. Seyda êvar baş. Baştir se serê min kerem ke. Zêtin derbarey tawan û tawanbara. Belê. Wekî min gelek car dîtî piştî dawa tawanbarî li dadgeha vekolînê tê de rawekirin bû ya cînayeta. Belê. Lê dê dawa çend cara hête tecîlkirin, ji ber hindê dête tecîlkirin ku dadwer gel hindê ne ku silhe bihête kirin Belê. û dê ew layenê mexdûr jî di sohbetê de dê çendîn cara xwe girîtin ku ev mehkeme bihête kirin, ev dê tecîl bît û tecîl bît û tecîl bît heta dûmayê silhe tête kirin. Ya duê jî derbarey parêzera, parêzer wekî me dîtîn gelek cara yanî hindek micrûmêt micrûmêt heyîn to parêzer di hemî şiyanê xwe dîfaê lê dikin ku da ku vî tawanbarî ji yasayê xilas bikin û mafê kabirayê dî ew ê hatiye mexdûr kirin ew vebiçîtin. Ca min divêtin bû Seyday ka eve egerê divê çi nebû çî dadgeh û parêzer van kara dikin derbarey heqê mirovên bê desthilat. Zor zor sipas bo te yê bê desthilat. Belê. Em ewilî cenabê te behsê hindek tiştê dijî kir mamosta. Sicila pak ya her kesekî ya her tawanbarekî çend dij sedê bîte harîkar ku hukmê wî yan dadgeh yan dadwer dawakarê giştî ku rehmê bi vî mirovî bibetin kesekî rabirdûyekî gelekî pakê hey lê kefte di xeletiyekê de. Çend harîkar e. Belê manê wekî me gotin ev e dibîte uzr muxeffef yanî wextê heke rabirdûya wî pak bîtin û tawanekî diket bo cara êkê ev pakiya rabirdûyî dê bîte uzr muxeffef yanî yanî bîte wekî bi kurdî wekî dibêje neke şirovekê yanî dê bîte wekî asankariyek asankarî dê harîkarî bo hête kirin merem tinê pê harîkarî bo hête kirin Vêca ew dê mînte ser teqdîra mehkemê. Çunkî muşerri'ê me sultekî mezinê daye qazî, dadwerî ku van tişta bibînîtin. Çunkî dadwer layenê muttehemî jî digirît û layenê tawanbarî û tawankarî yanî tawanbarî û xudanê dawê digirîtin. Ew pişta heqê digirît dadwer. Ekîd em jî her pişta heqê ne. Dîf axivna mamostay. Me mebdeekî qanûnî hey bêjtin kul muttehem berî heta tethbut îdanetu. Hemî hemî tawanbarek bê tawan e heta îdana wî tête kirin. Vêca di vê re de dewrê parêzerî de em bêne ser welama Seyda Çimkiya. Behsê wê çendê kirî gotê parêzer gelek kesêt mucrim yê tawanbar dê bi hemî şiyanêt xwe ve hewl det bi wê yekê evî kesê tawanbarê sediş sedê azad ket. Eve tuhme yanî tawanekî bê binemayet dene pal muhamî. Çimkî wekî me gotî êk ji binemayet yasayî bihîştin hemî tawanbarek bê tawan e heta tête îdanekirin. Û heqê her kesekî ye muhamiyek hebit dîfaê lê biket. Di vê re de muhamî dê çi ket? Yanî xelkek wisa dibînîtin ku muhamî hema esa esa Suleyman e, hema dê havê tewêrê û darê wî dê bite mar û re'sen hey'a mehkemê dê tirsin û dê bêjin xilas ev mirove berî ye. Nexêr dewrê muhamî eve nîne. Dewrê muhamî îhqaq el heq e. Yanî ku heqî û rastiyê bigihînte dadgehê, yanî dibêjinê qeza el waqif, yanî ku harîkarê dadgehê ye bo diyarkirina rastiye. Di vê re de kabrayek rabûye cerîmekê kirî şexsekê kuştî. Heker parêzerê ser kurel erdiyê hemî bên xirve bin, wextê ew kabra îtîraf kir, gotî min ê kuştî ha û delîl thabit bûn û îtîrafa wî îtîrafekî mu'teref mu'teref bû. Çi parêzer nişên wî kabrayî bêtawan bikin. Çimkî esasen ey bi xwe îtîrafe kirî. Bes vê re de çi heye? Bes vê re de çi heye? Dewrê parêzerî di kîrê de ye. Meselen wextê ev kabraya gotî min ev kabraya kuştî. Gelek dewafi'it hey. Me hey kuştin me sebq el-israr we terasud yanî bê guneh û bê ewîdî û tu çûy ber nîştê An daf'an nefse. An dîfa'an nefse an an bina'an ala istifzaz. Ev her êkî Her êkî uqûba wî cuda ye. Dewrê muhamî ew e ku qenaet qenaetê bigihînte mehkemê ku ev tawanbar e, ev tawaneyê kirî bes digel van zirûfa de têgihiştî de bo mehkemê ron bîtin ku uqûba wî çend e. Ne ew e kabra êkî hatiye ser mala wî nîveka şevê û ne şiyaye îxbarê sulta biketin û ne şiyaye çi biket hema hatî xedarê kiriye serî de ewî rabûyî dîfaa xwe yê kirî debanca xwe înaye derve telqekê lê de birîndar bûyî an kuştî wekî wî hisêb biket ew ê Emden. Emden û yê çûyî bê sebeb û bê ew êdî ber hendî ku wî talan ket û êdî bikujîtî. Nexêr ev mesele mesela parêzerî ev e. Şolê me karê me ew nîne em em neheqiyê bikeyne heqiyê û heqiyê bikeyne neheqiyê. Tenê ew e em bêjin rastî diyar bibît. Hemî gava dewrê me ew e rastî diyar bît û hemî gava xudanê heqî bigehte heqê xwe. Zor. Rica her çi kesekî bî. Belê. Di heman dem de pisyara wê çendê kir tecîlkirina dadgehê ji layê dadwerî ve bo çi vedigerî te ve? Ev xwe gelek sebebê tên bo tecîlkirina dadgehê. Çunkî êk şolê dadwerî karekî gelekî pîroz e û karekî gelek mezin e. Çunkî def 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 komelê jî û def Xwedê Rebbil Alemîn jî. Fe divêt ev dadwere hemî gava li haletekî nefsî û ewîdiyeka mezbît dabîtin da bişêt hukmê xwe derbêxît. Çê dibît ev dadwere meselen mîzacê wî tibetê wî neyxweş e an haletekî wes'ekî wesa dadborît qeliqa ewê diye neşit hukmê xwe bidet. Heqê hey tecîl ket. An hendek etrafê dawê nehatîne teblîxkirin dê tecîl ket. An parêzer dê parêzerê êkiş terefa xisûma dê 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 şolekî hey dê talebekî de dê tecîl ket. Wehekeda esbab gelek in bo tecîlkirinê. Û teb'en hemî gava jî wekî min gotî Mehkeme digel sulhê de ye, bes ne mesela sulhê ew e ku xaricî mehkemê bête kirin bê ilmî mehkemê. Wextê sulh ew e wextê meselen heker dîrî min û te eger ez min û te tawana gel êk û du kir ez bêm dawa lêborînê li te bikim tu li min biborî û sulh jî gele newê teyne. Sulh heker uquba wî ew cerîma tête kirin uquba wî salekî kêmtir bî tu dişên bê mehkemê em bikin. Bes heker salekî wê vetir bîtin lazim e mehkeme pê agadar bît û bin îşrafa mehkemê bîtin yalla sulh bête kirin. Zor cana. Mamosta dema biryar li dadgehê derdkevîtin dev dawa em bêjîn dadgehê derdkevît biryarek derkev filanî kurê filanî dê hête sêdaredan yan dê hête her tiştek. Tenfîz gelek cara ev tenfîze gîrût bîtin. Ya fere dema biryar derdkevît kengî bête tenfîzkirin? Her êkser bête tenfîzkirin yan bête gîrûkirin? Ev e ne wekî wê çendê ye ku em bêjîn dê dadgehê dê tecîl keyn, dê vê carê tecîl keyne cara dî tecîl em bêjîn biryara derkeftî xelas bo çî tête gîrûkirin? Dadgeh heta tête Dadgehkirin berpirsiyara ji wî mutehemî gihiştî û li tenfîdkirina. Qerarê xwe yanî dadgeh berpirsyar e ji hindê ku heta hal lehza biryara wî biryar jê derdikevît. Wextê biryar da filan şexs el filanî mutehem el filanî bête sêdaredan. Wucûbiyen yanî divêt yanî ev dosyeya wî biçîte dadgeha temîzê. Yanî kes temîz jî neketin madem uquba îdamê ye divêt re'sen biçîte temîzê. Li tetqîqat dê bête kirin ka hel eceben ev biryara Muwafiqet gel yasayê an ev şexsa musteheq e bo îdam kirinê an ne. Dê li wêrê mînîtin wextê li temîzê jî hate tesdîq kirin kî dê wê uquba îdamê tenfîd ket? Sulta tenfîdiyê tenfîd ket. Belê. Dê mutemethile bi hikûmetê û îdaratê hikûmetê, îdara sicnê û hikûmetê. Û di vê re de divêt xasten wextê uquba sêdaredanê dê hêtin, divêt bête wajokirin, îmzakirin dev serokê welatî yani reîs cumhuriyê reîsê herêmê bica texîrbûn hindê daye ew êk wekî dî jî heta nûka gelek dengê dibilind dibin ku bo rakirina hukmê îdamê û çunkî elasas dibêjin ev e pêşelkariya bi mafê mirova û texfîfkirin fe çêdibît gelek sebebê tên bo texîrina hukmê îdamê ew mesela tenfîdê ne tabiî yasayê tabiî Sulta tenfîdî ye, ew heke tenfîd neketin ew tiştekî dî ye. Zor An an serokê dewletê biryarê bidet ev vî tawanbarî efû ket ewî heqê hey an texîr ket heqê hey ew dê mîte dev wajokirina serokê dewletê bo tenfîdkirina vî tiştî. Zor can e. Mamoste em dihêne ser sextekariyê jî pîçek. Yasayê çend ay an em bêjîn Yasa bûye rêxweşkerek ku sextekar di nav her welatekî de dirust bin, nimûne em behsê welatê xwe bikin. Yasa sizayên Iraqî bûye rêxweşkerek ku sextekar dirust bibin, peyda bin, mişeb bin. Ew xwe yasa bo hindê dê te da rêtin bo bo Ku nemîne. bo binbirkirina van van zahîre bo bin bo binbirkirina van van tawane. Belê. Eman qeziya heke tu bêjî dê xilas bit. Dê hende her Dê her hebin. Mirovêt xirab û mirovêt nefis nizm dê her hebin ku ku temaîya xwe bibene tiştekî tiştekî meksebekî zor beramber beramber zehmetekî kir. Yanî evan evan şiklêt mirova evan nawêt mirova divêt ser hisêba xelkî û ser hisêba milê xelkî bi ser kevin. Ser milêt xelkî bi ser kevin. Fe eve her dê mînît ekîd bes fe teb'en gel hindê jî yasayê madêt qanûniyê dibo danayn gelek new'êt serpêçiya me yê teyn wekî meselen tezwîrê ew ê tezwîra umleyê biket pareyê biket uquba wî filan il filaniyê bo tehdîd kirî ew ê tezwîra extama biket uquba wî filan il filaniye eve ew ê meselen tezwîra mustenedata û muhererata biketin Bil muqabil hemî dişte bin ewêdiya tezwîrê û madê Eve hemî em bêjîn madê wa êk e mamosta? Nexêr nexêr her êkî madê xwe yê hey bes pa hemîya jî uqubatê mezinê digel de yanî heta digehî te uquba heta 15 sala 20 sala jî. Kîş kêş wa evê ku tezwîra umleyê biket yan? Tezwîr meselen tezwîra umleyê tezwîra mustenedat muhereratê resmî tezwîra Xitm û îmza. Xitm û îmza eve hemî dişte bin madde 281 298 Qanûn uqubat e û uquba cerîma we jî cinayat e û yanî uquba wî ser pênc saliyê de ye. Zor can e. Min boçî ev pisyare ji cenabê te kir? Çinku belku me biçek nimûneyek hebît nizanim çenda dirist e jî bes ez ê pisyarê ji cenabê te kim çinku ev e pisyara cadê ye. Belê. Heker parê te li min bîtin ez dihême ber sîngê dadwerî dê bijî parê min hindeyê li vî mirovî. Belê. Dadgeh dê bijîtin Te çi pê çêdbît? Ne min dikete sicnê, ne min îcbar diket îlla dê deyeve. Çinku gelek nimûneyê teyn û gelekê bi serê xelkê hatin. Lê heger parê hikûmetê li min bît, dê min girît. Nimûne bijîn silfa eqarî. Min ne du heyvek, du heyv, sê heyv yan her silfeyeka dî me navê wê jî îna lêborînê dixwazîn. Her tiştekê dî bîtin. Yê hikûmetê filan şexsî ve girêdayî bîtin dê wî girît yan dê dey. Yan dê heye zîndan kirin. Boçî yasayê ewa bo hikûmetê diket, boçî bo hawlatî jî naket? Yanî meqseda te tu bêjî baneke û du hewa ye. Belê belê. Ah ah ev e. Belê. Berê zeker em bêne ser vê meselê ev e ne bi xelekekî duwa divêt em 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 proja ser rî nexarê. Zor can e ya me pê çê dibît em jî dê bêjin. Belê. Belê. Ev xwe dîf mesela deynî. Wextê biryar dadgehê de derdikevî. Tu wextê tu meselen tu êk deyndarê te ye tu dê şî dawayekî ser tomar keyî li dadgehê û dê biryarê pê wergirî dê dawa xwe îthbat keyî û dê biryarê pê wergirî dê ji te daîre tenfîdê. Dê biştê heyvê 10,000 te ye. Vêca dê ez xizmeta birêz Seydayê te yê birêz. Zor zor spas bibore. Li daîre tenfîdê me yasayeke hey yasa cêbicêkirinê. Belê. Taban gelek cihê dî jî da û hel vê vê min berê jî min dawa kiriye hemwarkirina vê yasa cêbicêkirinê. Taban me'elesef bo mesela deyna gelek wekî bêjîn sistiyeka tê da gel gel vî wextî nagunciyê. Vê re yasa dibêjtin heker deyn Meselen wextê tu deynî deyê min, divê te mustemsekekî resmî hebî, an ke kompiyale ye, an senedek e, an ewê dî ye. Wextê te dawa xwe jî ewê dî kir, qerara biryara mehkemê hat, dê gazî te kin. Dê gazî deyndarî kin. Wextê deyndar gazî kir, dê pirsyar jê kin ka te çi emlak heye, çi mal heye, çi ratib heye. Heker muwezef bit, eve te heqê heyî xumsir ratib lê hiciz key. Yanî Êk ser pêncî ratibê wî dihête hecizkirin bi rêkekî resmî, her heyvana tu dê çî wergirî. Heker ne muwezzef bitin, hende tiştê heyn nahête firotin yê yê deyndarî meselen ew tiştê kar pê diket qûtê mala wî Mala wî jê erzaqê wî erzaqê wî mudê heyvekî meselen ew xanî ew têda dijîtin meselen sayiq teksî ye seyara wî teksî çunkî mezde rizqê wî ew e ew e nayêne firotin. Bes ema di haletekî de heker deyn Yê wî tiştî bîtin belê tê te firotin. Yanî meselen nika ez deyn bila behsî xwe te Belê belê. Ez deyndarê te me, ez hatime dev te min got Seyda ez mihtacî hendek para me dê xaniyekî bi xwe kirim. Te meblexekî para da min ke deyn ku ez xanî Xaniyekî bikirim. A û min kombiyalek bo te çêkir min gotê ez deyndarê te me filan hinde filan meblexî ez dê heta filan wextî û ev deyne te digel min kir ber hindê ku min xanî pê kirî û reqemê xanî xwe jî min daxil kir. Ev di vî haletî de ev xanî dihête firotin. Heke xwe yê min jî bît dihête firotin çimkî ev deyn naşi an themen el eqar ew themen el seyare. Bes heke şiklekî dî meselen te dabî te min qerda hesene me wisa destgirtin û nûke min nîne. Ma xwe hikûmet an yasa nabî ra nabî serê kesekî jê veket ev e çi ye pare nîne. Dê gehne teswiyekî dê bêjtin dîf wez'ê wî meselen ka çi şol diketin heker şolê wî baş e ew meblexa teswiyê dê dîf wî dê dîf şolê wî bîtin. Meselen miqawile, tacire ew ê diye an mesderekî başê hey dê qistêt wî gelek bin. An dê şê serêk bidet eva hişta çêtir e. Heke neşiya meselen dê dê munefis sehketê ka ewî mirovî çi heye dê şê bo te bif hiciz ket û bifiroşî. Heker ew tişt bin ew ê têne firotin. Bes eman ew ê nehête firotin taban ew nahête hicizkirin. Ew jî yasayê êk êkê ron kirî. Em dihêne ser vê pitir axivîn çinku belko hindek em bêjîn delîl yan belgê sax jî hebin ku kesan me bi çavên xwe dîtbin yan bi serê me hatbin. Lê dem kak Serdarî ji wergirîn. Kak Serdar êvar baş. Êvar baş kakim. Ser çavên min kerem ke. Seremdar bî. Babetê min jî her ser komela civakî ye bes pîçekî ji belkî ji babetê me yî ferqtir bikin. Belê. Arêşa min ez şofêrê hikûmî bûm. Belê. Ageş me heye mane? Baş. Belê belê. Belê. Piştî ez wacibê ku daîre rabûyî çar muwazifê daîrê jî gel me bîn em pêk ve min çûye ser karê xwe piştî em ji karî zivrîne ven sehara daîrê gel me bî sehara daîrê bi rê ve hadise bo me çê bî ez û sê muwazifê daîrê bînenê em bîne çar her sê muwazifê daîrê gel min em birîndar bûyîn em hîne nexestê piştî 20 tiştek roja ez me niaşê ve derketîm û Her sê hevalên min emrê Xwedê kirin û ez tenê jê rêzgar bûm. Di vê de piştî min bi xwe parêzerek girtî ku ber vê qeziyê parêzerê min gote min tu dê hekim dî he. Baş e ew sê muwazif muwazifê daîrê ne û ez jî emrê daîrê derketîm, sare daîre, wacibê daîrê bi kulî tiştekî ku resmî qanûnî ez jî derketîm ne ku serbixwe. Piştî hingê ew hest min hestê biradera jî ez ê efî kirîm û hişt mehkema min a merhaliyê ez ê kefalet derketîm. Erê piştî ku ez çûme mehkemê ew kesûkar bin tenezûlê ji dawa xwe kim gel min ez dê hukim bim an ne? Zor baş. An dê bes xirame bit an dê her du bim. Bes pirsiyarek mamosta. Pirsiyarek zehmet nebî. Cenabê parêzerê mêvanê li cem Tu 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 serpêç serpêçiyê te bû wextê ew hadîse kirî tu muxalif bûyî an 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 terefê dî? Nexêr ez ê muxalif im. Bes muxalifa min çi ye? Her sê neferê di min seyara min de yê dimirî. Zor. Yani Belê, seyara tamam. dî çi nehatiye. Çi Tamam, Ez ê tamam. tême nihalekê de. Tamam kak Tamam. Serdar zor zor spas bo te kak Sabah êvar baş. Belê. Belê mamosta te guh lê bû. Belê. Taban seyara heker yê mîrî bîtin û an yê medenî bît. Wextê Rîdan çêbû. Rîdan çêbû, şerî da têt û çêt û rîdan çêbû. Taban eve lijne dihêt û textît dihêt û ka kî serpêçiyê kî ye. Heker kî serpêç yanî kî muxalif bîtin taban ew dê dê tehemula zararê ket. Çimkî ne meqûl e şexsekî bê tawan tu bê muşkilekî bi wî jî çêkê şinî ka ew jî bê teaqul bike. Bêjîtin ez em bêjîn di vêrê de muxalif im û ev kesê digel min jî hemiya giyanê xwe ji dest da û lê ez hatîme efûkirin. Yanî bi resmî ez hatîme efûkirin. Mehkema min hatiye tecîlkirin. Piştî çendeka dî mehkema min e. Bêjtin weko cenabê te weko parêzerek bînîtin dê mesîrê min çi bît. Erê dê ez hême dadgehkirin, dê hême xeramekirin. Çimku sê kes yê digel wî giyanê xwe ji dest dayî sereray mixalifa wî. Ez bo wî birayê birêz bêjim ew xwe wek ez ke şolê parêzeratiyê dikem wextê xelkek tête def min çi cara ne ez garantî deme kesê û ne ez dibêjim biryara dadgehê dê wisa bê. Çunkî dadgeh sê dadwer dê rî nexarê ew dê biryarê de ne ez. Biryar biryara dê dadgehê bîtin. Bes wekî dûrbînî meselen wekî me gotî nuke tenazul kirina mucna eleyhî an kes û karê wan dê bîte uzrekî muxefef bo wî. Dê mîn telwêrê heqil am bije. Heqil am ew dê tabiî mehkemê ye û deselatê dadwerî ye ka çi uqûbe dê dan te ser dê uqûba wî ew bît û ez neşêm nuke pêş dadwera ve pêşbîniyê bikem bêjimê tu dê wisa bî ew ew biryara dadgehê ye û em neşêm bêjîn. Zor can e. Cenabê te behsê wê çendê kir ku heker mirovî kompiyalek ser xwe çêkir yan em bêjîn kesanê ku pare de ev min kompiyaleka destî da yan Bayê ûşariya çêbûyî çi ya tirimbêlê ya xaniyê ya parçezeviyê ya viya heta dîmayê ew dê axivîtin rojekê li ber destê dadwerî. Tu nabînî dadgehên me evro ke evê kompiyalê yan evê eqda navbeyna min û te de çêbûyî bi hîç tişt ve nagirin. Yanî destê xwe pavêje berîga xwe dibêje dê eqdê în me derê û me delîlê sax jî hene gelek birader û em xwe çûyîne ber sîngê dadgehê Dadwere ka ew kiye li wê rûniştiye wê ku ji hemiyan bêjîn cihê biryarê, bêjte te ne destê xwe nehavêjê hema pê li eve madem bo min axiftin giring ew nîne. Baş e, heker giring ew nebît pa ez dê boçî wê kompiyalê yan dê boçî wê eqdê çêkem? Ez nizanim min ev axifne evel dev cenabê te gulê bû. Belê. Çimkî li dadgehê wextê mirov çîte ber singê dadwerî, dadwer Mecalî dete mirovî tu bi axiftina Baxive belê dê axivî belê. Wekî dî jî eger tu behsî musteneda û kombiyala û îdîa bikey, kombiyala dibêjinê muherrerê tenfîzî yanî muherrerê qewet in ku bêne tenfîzkirin. Wekî dî jî ke ke Eqdek mabeyna du kesa tête çêkirin, nivîsarek mabeyna du kesa tête çêkirin. Bêjinê el-eqd şerî'et el-muteaqidîn. Her du mulzem in evê eqdê tenfîz ken. Fe ew jî dê bîte senedekî resmî heker hat bîte tesdîqkirin dev katib edlî. Tu dibînî pisyar dê bîte sened adî heker senedekî adî ye ku heker nehat bîte tesdîqkirin bes tewqîkirin di her du terefa mehkeme Pêdiket û mehkeme çi cara Tu dibînî çi car de gulê nebûye evel dev cenabê te min gulê bû dibêjin mehkeme seneda û ew diya nabînît bes dîv axivina çît nexêr dadgeh dîv yasayê çît ka yasay çi rêkar bo danaye dîv yasayê çîtin yasa jî çi mecal nehêlaye teqere nehêlayne îlla helekî bo danayîn bêje ew hel gel nuke biguncêt neguncêt ew tiştekî diye eman hel herê bo danayîn. Yanî destpêk û dîmayka cenabê te behsê wê çendî diketin ku dadgeh kompiyalê yan mustemsikekê bi te hey ku te ev tişteyê daye filan kesî ew ê delîlê êkê dibînîtin ku belê ev tişteyê rûy daye. Ekîd, ekîd, ekîd. Çunkî mesela para di qanûna medenî de, qanûna mehkemê di bedayê wekî dibêjtin ma zade an 75 elf la yecuz ithbatuhu bişehade. Yanî ema eslen wextê mesela wextê tê te mesela parey heker deyn ji 75 hezara zêtir bît Îlla bi nivîsan bête îthbat kirin. Îlla bi nivîsan bi eqd yanî bi tewqî bête îthbat kirin ne ku bi şehada nayête îthbat kirin. Zor. Yanî lew ferezna ez nuka çûme dadgehê min gotê seyda deyndarê min e bi heza deh wereqa. Durust. Eh. Hakim dibêj te min were bo min îthbat ke çawa ev mirove deyndarê te ye. Lew ferezna tu hatî te gotî nexêr deyn ser min nîne. Ez hindî şahida bînim şahid naxwit nameşît. Nameşêt. Îlla min mustenedekî resmî hebî tewqîekî te ku tu yê gotî belê ez deyndarê filan kesî me. Vêca çawa mehkeme bi seneda te nake dekî Zor can. mehkeme belgeyê muhim li dev mehkemê. Zor can. Mamosta eqd ya hawlatî digel kompaniyê dema dibî te sext e. Taybet em bêjîn vê dîmayê de ku gelek hawlatî ji wê çendê dinalen ev kompaniyê hatên ku bi navê bînasazî yanî çêkirina şiqa, çêkirina cihên akincîbûnê û heta dîmayê. Dema ev digel kompaniyekê dibîte em bêjîn tiştekê sextekarî ew dikevîte jêr kîj bendê ve çawa yasa piştevaniya vî dike çawa yasa em bêjîn berhingariya kompaniyê dike çunku kompanî ne wekû take kesekê ye belku xelkekê giştiyê li xwe kom kirî. Belê. Ev xwe divêt em ferq kin mabeyna du tiştan. Belê. Yek ew kompanyayet meselen wekî şerîkatê îtîsalat ew ew diya û ew muteliq bi jiyara rojana xelkî. Belê. û wekî dî kompanyayet yanî teqrîben ew kompanyayet teqrîben şibi hikûmî ne an muxtelet in an an ew dî ne an ew kompanyayet ehlî. Di vê re de xelkê me wextê çî digel van kompanyaya çi bi hikûmî an an êt ew ê dî eqda xwe girê didetin. Me muşkilekî heye digel xelkê me hemiye. Me hemiye ev muşkileyê heye. Wextê dê çîn girêbestekî gel girê dideyin. Hema koreyî hema resen bes ser navê xwe dê îmza keyin. Em nizanîn ka naveroka wê eqdê wê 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 rêkeftinê çi ye ka çi ser min wacib e û çi ser wê kompanyayê wacib e. Bija çêdibît yanî ez kesê tawanbar nakem jî bes pa çêdibît hende mirovê nefis zeîf hebin tu wê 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 girêbestê de şirûta hemiya bo bo salihê xwe danin wextê ewî tewqî kir dî îna muwatinî çi heq namînîtin çunkî ew eqid bêjnê şerîetil muteaqidîn tu pê razî bûy îcab û qebûl heye ewî ev tişte bo te erd kir tu bil muqabil te muwafeqe ser kir yanî îden xilas. Ema li vê re tiştekî dî heye ew wekî şerîkatê bêjin ehlî meselen wextê ew bînasazî û ew tişte. Em hêvî dikin ji hikûmetê yanî ez xwe êkîş parêzerê kompanyayekî bûm nefsî arêşe me ye heye yanî divêt wextê proja dene kompanya zêde zêde bizanin ku ev kompanyaya çi mistewa heye têgihiştî da ku tu bişê di wî projeyê birêve bed dê cîbicî ket an ne. Ka ew ew kompanyaya ew îmkaniyat heye vî projeyê cîbicî ket an ne. Me'elesef yanî û ev care jî dibêjim em me'elesef yanî heta nûke mesela proje we projeyê to berhênanê ne bi şiklekî medrûst hatine tewzîhkirin ser esasê niyasînê û elaqata û çêdibît ev tişte çûbîte di nav de. Bes hêvîdar im bo şinûkeyê ve hikûmeta me bişêt seyterê ser biket û de û rêveberiya dezgehê weberhênanê bişêt seyterê ser van kompanyaya biket çunkî bi rastî ke ev e lariyê bi muqederê muqederatê di miletekî dikin. Xelkekî me hal zeîf e bi zor dê şêt çend deftereka bi xwe lêk de keyfa wî hê çim şiqekî sicil ket ka birahat ha Heqê sed şiqa, 200 şiqa, hezar şiqa welgirtin muqedîme û an hendek şwana dê dê bi hazir kirin dê mudê salekî du salê dê bo te xilas kem dê pare te ketet berîka xwe da û dê çî tu me mîsal jî zor in Kurdistanê. Belê, belê. Û heta nûke jî çendîn dawa li ser hatîne tomarkirin li dadgeha belê belê ez nizanim bêje texsîrî li hikûmetê ye texsîrî li destê weberhênanê ye divêt ew xwe da bişine ve vî buwarî vî vî arêşê çareser ken çi carê dî neyêlin Çi miqawilê dî min rêz û teqdîr heye bo hemî xelkê me yê Kurdistanê û xelkê derve û biyanî û hemî mirovayetiyê, bes nehêlin lariyê muqederatê di xelkî bikin çî dî. Zor can e. Mamosta em ê berev dîmayekê veçîn lê vêt ez vê pisyarê jî ji cenabê te bikem, bijîn rolê perlemanê Kurdistanê et em bêjîn tedîlkirina wan yasaya evên ku berî 46, 45 sala hatine danan. Perlemanê Kurdistanê hewl daye yan hewl dê hewl det ku hindek yasa bêne ve rast vekirin ku pitir bikevine di xizmeta xelkî de. Belê. Ev xwe perleman, karê perlemanî karekî reqabî ye û teşrîî ye. Yanî çavdêriya çavdêriye û dariştina yasayê ye. Dariştin û tedîlkirin û hemwarkirina yasayê. Belê. Vêca li vêre de dimînî te ser hindê ku ev endamêt perlemanî, ew ew dewra perlemanî ka çend mirovêt mirovêt akadîmî û mirovêt profeşnal tê de ne bişên ku xwe nêzîkî xelkî bikin û bizanin êş û janêt xelkî çi ne û muqarene bikin ka ev yasaya digel vî wez'ê nûket gunciyêt an ne. Belê. Eve dimîn te ser wan û dimîn te ser çunkî wekî me gotî karê wan îşrafkirine û yasa dariştine. Vica heta nûke meselen wekî ez pê agadar ke parêzer gelek yasayet hatîne hemwar kirin. Hindek yasayet hatîne ji nav birin lexw kirin meselen ev biryarê Meclis Qiyadet Thewra ew ê negunciyayet gel wez'ê Kurdistanê ew bara pitirêt hatîne îlga kirin. Wekî dî meselen yasa yasayet xas ê xas hatîne hemwar kirin meselen wekî yasa barê barî kesayetî Qanûn ehwal şexsî hatiye hemwar kirin. Diken şolî diken bes çêdibît mehamê wa gelek gelek pitir bin vê xastan vî wezî de evro ke em bersîngê dijminekî mezin û û îrhabî ku ku em hemî Kurdistan û dinya hemî pêve mijîl bûye. Vêca ela kulên em nabêjîn dewrê wa sed sede ye û nabêjîn çi nekiriye jî. Teb'an yê kirî bes pa ne li wê mistewa ye ku heta nûke ku li dîv timûha xelkî bîtin. Em hêvîdarên zêtir xwe mandî bikin çimkî ew nûnerê di miletî ne, ew ew in xelkî baweriya xwe dayê û û birîne ser vê kursîkê vêca em hêvîdarîn ew bi wacibê xwe bi wacibê xwe rabin û bişên xizmeta vî miletî bikin çimkî Ew ew kesê milet lanetê lê biket ew çi cara ne li def ne li def miletî û ne li def Xwedê jî dê rabît. Zor can. Mamosta peyva cenabê te ya dîmayê çimku em gehiştine dîmayeke xelek a viro. Em hêvîdar in ji xelkê xwe ku xwe pêş bêxin û tewîya yasayî dev xwe peyda ken û bila pirsyar ken pirsyarkirin eyb têda nîne bes eyb ew e nezanî eyb e. Tu nezanî û bêjî ez zanim ew kêmasî ye ne ew e tu nezanî û pirsyar kê. Çimkî wextê te pirsyar kir tu dê şareza bî, wextê şareza bûyî nakeviyê xeletiya. Wextê nekevtiyê xeletiya çi siza çi siza jî ser te nahêne sepandin. Zor zor spas bo te mamosta Geylanî ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me. Rûniştinit gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor zor spas. Belê bînerê hêja û xweş divî, vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê heweya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şiyabên pîçek xizmeta heweyên hêja û xweş divî bikîn. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê. Jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.